Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'du, El-Şeyh Taceddîn El-Fakîhanî dibêjîtin, La a'lemu li hazel mewlidi aslen fî kitabin ve la sunnetin ve la yunqalu ameluhu an ehadin min ulemâ'il ummeh. Ev mewlîda van roja behs û xeberê tu yê di berberave nav xelkî de û her sal jî van roja. Ev mewlîda henê çi esl û esasek, binyatek, delîlek bonîne ne di Quranê de û ne di fermûdê di Pêxemberî de sallallahu aleyh sellem welew zeîf jî bin. Hedîsê di Pêxemberî aleyhî salatu weselam çi hedîsek pê nîne heta eger ya zeîf jî bîta pê nîne. Û dibêjin ev karê henê ku ev mewlîda henê ye nehatiye veguhastin ji ulemayê di ummetê hemiyê ku ev karê henê kiribît. Îmamê Umer ewil roj bo tarîxa hîcrî dana ji roja hîcreta Pêxemberî hesêb kir sallallahu aleyh sellem. Roja hîcretkirinê wekî remzek û nîşanek bo serkeftina îslametiyê dana. Û nekire roja jidaybîna Pêxemberî aleyhî selatu weselam got em dê wê rojê hesêb bikin an roja mirina wî ne. Sehabî li kî ve bûn ji rojbûna Pêxemberî aleyhî selatu weselam? Li kî ve bûn ev sehabiyê tenê? Ew ê ku Pêxember aleyhî selatu weselam bi wan e xweştivîtir bû ji ava tazî li wextê têhnatî. Li kî ve bûn beramber vê mewlîda henê? Ewa ku hîn bi xêr û taet û îbadet didanin. Belkî ev mewlîda henê çi delîl û esl û esasek ji bo nîne. Belkî Îmamê Şewkanî dibêjin, Bel ecme'el muslimûne ala ennehu lem yuced fîl qurûnîl mufaddale. Bisilman hemiyê kom bûyî, yê êkdeng bûyî, îcmaa çêbûyî ku vê mewlîde henê esl nebûye di her sê qernê zêrîn de. Yanî sê qernê bisilmana çûn û nedizanî mewlîd çi ye. Çawa? Yanî sê qernê bisilmana sehabî çûn, tabiî çûn, tabiê tabia çûn, evê tenê hemî çûn, kesê mewlîd nedikir. Û kesê ebeden nezanî tiştekî hey bi navê mewlîdê. Û eve ew bên yêt ku wana hec pêxemberî dikir sallallahu aleyh sellem û hecêkirina pêxemberî aleyhî salatu sellem wekî me gotî bi wana mezintir bû iş ava tezî li wextê têhnatiyê. Ewana nekir. Belkî ji nîl qernê çarê yanî piştî 300 sala ji pêxemberî sallallahu aleyh sellem ji nî şîe hatin yê di Misrê Ubeydî hatin ewana ev mewlîde henî dana. Yanî mewlîd şîaya danay. Tu vê gavê yê vê vî karê henê dikey ku kareke şîa yê danay. Bo hinde î meremê di xwe yê taybet. Çi esl û esas bûn ne pêxember aleyhî salatu selam nîne xêrek hebîtin mir û çû nîne xêrek hebît îlla bi me got. Heta Ebû Zer bêjîtin nîne teyrek hebît yuqellibu cenaheyhi fîl hewa îlla we huwe yuzekkiruna minhu îlma. Nîne teyrek hebît tê perê dixwe û çengê dixwe diqulipîntin esmanî îlla pêxemberî aleyhî salatu weselam derbarey wî jî ilmek û zanîneka bi me gotî. Nîne xêrek hebît pêxember bêj aleyhî salatu weselam hewa nêzîkî Xwedê biket û biheştê biket îlla min e bo hewa gotî. Û mewlîd bo me negotiye. Pêxemberî aleyhî salatu weselam û sehabîya û xelîfêt raşid dizanî an nedizanî? Eger zanîbîtin ka nê? Eger wana hind heşt pêxemberî dikir ka ev mewlîde henî? Wana bo nekir. Îzin em dê çi bêjîn? Gelek ji wan kesa evêd mewlîdê dikin, bi rastî bes şîarat in û dirûşm in. Emma emel û kiryar nîne. Hera pirsiyara wan bike ev rokê hewe nivêja spêdê kiriye? Ev rokê sehkene mal û eyal û keçê dixwe hîcab li ber e. Hîn di exlaq û reftar û serederiyê dixwe de edi baş in. Teamula hewe ya çawa digel xelkî, uslûbê hewe, exlaqê hewe, silûkê hewe yê Pêxemberî eleyhî selatû selam. Heta nike herekî ji hewe çend hedîsê di Pêxemberî dizanît eleyhî selatû selam. Ser jiyana xwe tetbîq biketin. Ser xêzana xwe tetbîq biket, belave biket. Çend piştevaniya dînê Xwedê Teala tu dikey. Ha hecêkirin kiryara, mewqifa bi selmîne. Bi selmîne ku hecêkirina Pêxemberî eleyhî selatû selam hemî roja dilê me de bît. Exîr tişt ez dibêjim, ulemayê ummetê, muerrix, ehlû siyer hemî muttefiq in roja 12 Rebî'l Ewelê Pêxemberê mirî sallallahu aleyh sellem. An ku di vê rojê de heqîqeten em ê ahengê bi mirina Pêxemberê digerin sallallahu aleyh sellem. Û ev jî tiştekî xelet e û çi rengekî ji renga çênabîte. Lewma jî gelî bisilmana bi rastî ew tiştê Pêxemberî bo me gotî sallallahu aleyh sellem têra hindê hene em xwe pê biçîne Fîrdewsê. Heta pê biçîne Fîrdewsê. Em hewceyê çi tiştê zêde nînin. Ka ew ê pêxemberî gotî em eleyhî selatû selam da bikin. Ka ew ê hedîsê li ser hey duristayê ka de em wî bikin, bi îznîllah dê digel wî bîn biheştê. Em hewceyê tiştê zêde nînin, ji van tiştê zêde dîr kevin, van bîd'ê tenê dîr kevin, da li ser hewda Kewserê hindek melaîke tewe ji pêxemberê dîr nekin eleyhî selatû selam. Dûmakê dua ji Xwedê Teala dikeyn, tewfîqa me bidetin û berê me bidete sunnet û rêbaza pêxemberî eleyhî selatû selam, me li ser wê bijînî tu li ser bimirîn tu li ser raketeve. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.